Li Bakurê Kurdistanê ava demeke gogirîlên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK êrişên xwe li dijî artêşa Tirkiyê li hejmarek bajarên Bakur ferhtir kiriye û zirarên pir mezin gihandina artêşa Tirkiyê wek go alavên Tirkiyê didin diyar kirin. Ji aliyekî dinvejê derên ewlekariyê yên Tirkiyê ragihandin ku ev sê rojin go şerekî girand navbera girîlayên PKK û artêşa Tirkiyê de li bajarê Wanê diqewimin û li gorî hin alavên Tirkiyê yên bi ser hikûmetê ve diyar kirin got encama şerê Wanê de heşt ji leşkerên Tirkiyê hatin kuştin û 11 ji girîlayên PKK jî jiyana xwe ji dest dana. Her wiha artêşa Tirkiyê ragihand go firokên wan bargihên girîlayên PKK li bajarê Hakkarî bi hejmarek êrişên asîmanî tobaran kirin û li gorî artêşa Tirkiyê got wê tobaranê de 27 ji girîlayên PKK jiyana xwe ji dest dan û leşkerekî Tirk jî hat kuştin û 6 leşkerên din jî bi giranî birîndar bûn. Di heman demê de şerekî got di demjimêran berdewam kir di navbera girîlayên PKK û artêşa Tirkiyê li navçeya Çogirçî ya bi ser bajarê Hakkarî ve 3 serbazên Tirkî hatin kuştin û 5 serbazên din jî birîndar bûn. Wezareta Navxuya Tirkiyê di daxuyaniyekê de belav kiriye got 2 di şerekî de gotî demjimêran berdewam kir di serbazên Tirkî hatin kuştin û 5 serbazên din jî birîndar bûne. Yek ji wan rewşawiya tendurustî xirab e. Her wiha di daxuyaniyê de hatiye ku artêşa Tirkiyê garîbû 155 girîlayên PKK bikuje lê belê ragihandina bi ser PKK ve ev nûçeyên Tirkiyê bi derewan binav kir. Hêjayê gotine go aliyên siyasî li Tirkiyê hewl didin da go pêvajoyeke aşîtiyê nû di navbera PKK û hikûmeta Tirkiyê de pêk bînin. Lê tanha ne PKK û ne hikûmeta Tirkiyê goh nedana hewlên siyasiyan.